Ev der rojavayê herêma Minbic a bakurê rojhilatê Helebê ya Sûriyê ye. Hêzên artêşa Sûriyê bi tank û topxaneyên xwe lê bi cih bûne. Piştî lihevkirinekê di navbera Hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, û hikûmeta Sûriyê de bi navbênkariya hêzên Rûsyayê, artêşa Sûriyê li bajarokê Ureyme û gundên derdora wê wek Hoşiye, Qert Segîr, Ebû Hayic û Cib El Hemer çadirên xwe vedan û alaya Sûriyê bilind kirine. Her wiha xalên kontrol û çavdêriyê jî beramberî grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê li bakurê Çemê Sacûr û derdora wî danîne. Niha li derdora bajarê Minbicê dewriyên artêşa Sûriyê li gel şervanên HSD û polîsên Rûsyayê bo ewlekariya navçeyê di hev ahengiyekê de ne û bi berdewamî çavdêriya tevgera grûpên Mertala Firat û artêşa Tirkiyê dikin. Ji aliyê xwe ve polîsên leşkerî yên Rûsyayê dest bi kampanyeke alîkariyê bo xelkê deverê kirine. Em îro li binkeya dibistanê karwanê yekem ê alîkariya mirovî pêşkêş dikin. Me 420 çente, 140 kîlogram nanê zencebîlê yê Rûsê li xelkê deverê belav kirin. Li devera din me 500 kîsên xwarinê bi rêya rêxistineke xwecihî dabeş kirin. Me alîkarî li xelkê herî hejar ê li deverê belav kir. Piştî ku Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara vekişandina hêzên welatê xwe ji Sûriyê da, Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê daxwaz ji hikûmeta Sûriyê kir ku artêşa welat derbasî derdora Minbicê bibe û bi erkê xwe yê nîştimanî rabe. Ji bo ku artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên Mertala Feratê yên opozisyonê êrîşî Minbicê nekin. Lolo Xan, Rûdaw.